Bendav bû gavekî munetefekî, gavekî dîrokî ji bo me hemûan. Ji bo wê jî em yanî vê tabloyê ku îfadeyî wê berxwedaniyê dike em ji bo grûpê Komîna Resimê Kobanê gelek gelek spas dikin. Îro 25 Nîsanê rojê şehîdan e. Di vê rojê de heştemîn salvegera şehîdên Qereçox e. Di şexsê wan de em hemû şehîdên şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi bîr tînin. Helbet ev roj ji bo me rojê serbilindahiyê ye, rojê rûmetê, rojê azadiyê ye ku li ser şopa van şehîdan ku em tekoşîna xwe hîn bêhtir bilindtir bikin. Helbet îro jî weke komê komîna wê yê şêwekarên Kobanê diyariyeke ji bo him hêzên Yekîneyên Parastina Jinê YPJ him jî ji bo YPG wêne, tabloyên wêne xêz kirine. Berxwedana ku li Bendava Tişrînê hat pêşxistin ew li ser wêne şehîdên ku li wir Rihê xwe, giyanê xwe feda kirin ku Bakur Rojhilatê Sûriyê bê parastin li wir feda kirin, li ser wê tabûleyê hatin xêzkirin. Helbet huner dikare rastî jî îfadeyê vê berxwedaniyê bike, îfadeyê şehadetê ku li wir çêbûye. Huner Ji dîrokê re tiştê ku hatine qewimandin dikare bêtir ragihîne. Ber ku me dît ku di bendava Tişrînê de, Qerekozak û Dêrhafêrê de sekna ku hat raberkirin, berxwedana ku hat raberkirin bi pêşengtiya YPJ sekna rûmetê bû, sekna azadiyê bû, sekna gelê berxwedêr ku rastî jî li wir bi hev re tev zarokên xwe Li ser wê bendavê parastina axa xwe, parastina nirxên xwe, parastina xaka Sûriyê li wê bendavê hate kirin. Rihê gelê şoreşgerî hat pêşxistin di wir de. Helbet yanî ev tabloyê ku hatiye pêşkeşkirin jî ji bo me cihê keyfxweşiyê ye ku îroj her qadê de her yek ji me xebatê xwe bi awayekî în berfirehtir, bi nirxtir dimeşîne. Şehadet çêdibe, huner yanî em bêjin ev komîna ku ev tablo xêz kiriye bi wê hestê yanî şehîd îfade kirin. Stran dibe, şano dibe, tiyatro dibe, sînema dibe, stran dibe, tîlan dibe bi hemû rengan huner dikare rastî jî îfadeyê berxwedanê ye rast bike, îfadeyê şoreşan bike, îfadeyê Lehengtiyê ku çêbûye bike. Ji bo wê jî carek dîtir em spasiyê xwe ji bo wan radigihînin. Em dibêjin ku em ê bi hev re heya ku serkeftinekê mayînde, heya azadiyê, heya Sûriyeke demokratîk ne navendî, em ê bi hev re têkoşîna xwe bilind bikin ku di her qadê de bi pêşengtiya jin wê rengê jinan, wê em bêjin rengê Yekitiya gelan, rengê gelan yê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê pê tê nasîn, di Sûriyê giştî de wisa hîn mayînde bibe.